Mamoste ez balê bikişim ser wê yekê ku fermandar Murat Karayılan daxuyaniyekê gelekî giring daye axaftina wî di çarçoveya van axaftinên te de ye pir bi îsrar bahsa yekîtiya netewî dike. Eger destûra te hebe ez ê qismek paragrafekî ji daxuyaniyê wî bixwînim li ser wî em dikarin hinek şîrove bikin. Niha hevalên Hêja Murat Karayılan bahsa meseleya netewî dike hem jî di vê pêvaciyê de qas giring e. Tabii rojnamevan jê dipirse dibêje di dema dawî de li herêmê şerekeye dibe ku ev şer hîn bêtir berfiretir bibe di vê qonaqê de stratejiya Kurdan wê çawa be niha bersiva wî wisa ye rast e şerek heye herem niha dikele diyare ev rewş wê dewam bike goman heye ku şer hê bêtir belavtir bibe bêgoman ev rewş wê bixwara hîn guhertinan jî derbixe holê aliyên vî şerî dimeşînin ji bo herêmê ji nû ve dîzayn bikin vî şerî birêve dibin. Lêbelê li gel vê yekê aliyên wê yên xetere jî hene. Çi ne? Di demekî de ku ev rewşa xwasa hesas e, îhtiyaciya gelê Kurd, pêwîstiya gelê Kurd herî zêde bi yekîtiya netewî heye. Lêbelê niha wekê netewe stratejiyekê me ye hevpar tune ye. Divê em teqez stratejiyekê netewî ava bikin. Wekê gelê Kurd eger em dixwazin li ser vî xakî bi rengekî azad wekev serbixwe bijîn teqez di vê dema dîrokî de em xwe stratejiyeke hevpar bin. Pir mühim e tiştek ku Birêz Karayılan dibêje. Eger hûn bixwazin ya bi milletên herêmê re wekev bijîn, xwedî aynî heqî bin, ya jî divê hûn tamamen serbixwe bijîn, teqez di vê dema dîrokî de divê em xwedî stratejiyeke hevpar bin. Yani çi şert dibe bila bibe. Niha dijminê me herî zêde li ser vê mijarê disêkinin. Yani dewletên mêtînger ji bo Kurd nebin yek, nebin xwedî stratejiyeke hevpar di nava gelekî hewldanan de ne. Ji ber ku eger yekîtiya netewî neyê pêkanên stratejiyeke hevpar ya ku her kes pê ve girêdaye neyê afirandin çawa ku di şerê cîhanê yê yekemîn û duyemîn de di dîzaynkirin a gelê Kurd de milletê Kurd li hev nehat û li dervê ma tenê qirkirin bû para gelê Kurd. Niha jî di şerê cîhanê yê sêyemîn de wê Kurdan li derve bihêlin eger stratejiyekî hevpar tune be. Karakterê şerê cîhanê yê sêyemîn ji şerê cîhanê yê beriya niha cuda ye. Ev şer ketiye nava hev. Li demê belav bûye. Di nava xwe de timî tê dîzaynkirin. Wê hêm bêtir dewam bike. Yani di vê demê de wekê Kurd eger em dixwazin xwedî ciyekî bin li herêmê bibin xwedî îrade û hebûna xwe dewam bikin beriya her tiştî divê em xwedî stratejiyeke netewî bin. Pir balê dikişîne ser vê meselê. Niha li herêmê hêza ku herî zêde li ber Kurdan radibe li dij derdikeve dewleta Tirkiye. Hikûmetek ku niha li Tirkiye desthilatdar e, hikûmetekî ji rêzê nine. Ev desthilatdarî di nava sîstema Tirkiyeyê ji rastkiriyê heta çepkiriyê li ser bingeha dijberiya Kurdan biye yek. Desthilatdariyeke Turanî ye. MHP, Ergenekon, Kızıl Elma, AKP ji bo Kurd nebin yek, ji bo Kurd nebin xwedî mav, ji bo Kurd nebin xwedî ciyekî tifaq kirine di nava xwe de. Stratejiya wan ev e. Mamoste ez bidomînim pêşî cih bidim Banga Karayılan ya ji bo hemî ferdên netewa Kurd û Kurdistanê û paşê jî fikra wî a di derbarê vê merhebaya MHP al gel Dem Partî heye. Ka Murat Karayılan çi fikre? Devlet Bahçeli dema ku çû cem rêzên Dem Partî û silavda wan destê wan girt. Hakikaten yek ji kesê ku em fikra wî merex dikin Rêzdar Karayılan e û ez ê niha çend deqê din ez ê bixwînim pêşî ez ê banga wî bixwînim. Çünkü çima Karayılan pir giringî nade vê merhebaya Devlet Bahçeli ya Dem Partî ji bo wî esas ev sistema ku li rojata navîn pêş dikeve şerê cîhanê ê sêyeme di encamê de çi derdikeve holê Karayılan giringî dide hêz û quweta netewa Kurd dibe em xwe li ser piyan bigirin bawerî bi hêza xwe bînin û em tiştekî ava bikin. Ne ku em ji dewleta Tirkiye tiştekî hêvî bikin dibe pir pişta xwe pêva girê nedin. Ev tiştekî pir rast e. Eger em bi xwe bawer bin ihtiyaciya me bi merhebayê wan tune ye. Ji ber wî ev rast e. Birêz Karayılan tiştekî pir rast dibêje. Lazim e em pêşî xurt bin. Em wekhev bin. Wê çaxê êdî baweriya me bi kesî ninin bi xwe tê êdî herkes muhtacê me ye. Ti bên berderiyê me. Ji bo wî hêza netewî xurt be gerekî.
eri binirin çi dibêje banga me li partiyên welatparî saziyên civakiyên sivîl rewşenbîr hunermend siyasetmedarên serbixwe ev e divê demê de divê em yeketiya xwe ya netewî pêk bînin yên ku xwe nedin ber vê yekî bila neyên yên tên jî divê teqez yeketiya netewî pêk bînin ev hewldaneke stratejîk e divê em teqez pêk bînin divê êdî dest ji tekiliyên taktîkî siyaseta taktîkî berdin weke Kurd divê em ji bo xwe qadekî ava bikin ji ber vê divê em li hev kom bibin siyasetekî biafirînin stratejiyekê netewî diyar bikin pêwîstiyekê mezin bi vê yekê heye banga me ji bo vê ye li dijî mêtîngeriya Tirk em li her devera Kurdistanê li ber xwe bidin li başûrê Kurdistanê jî em ê berxwedanê dewam bikin ji ber vê yekê jî banga me di serî de xelkê me hêja ê behdînan heye her tişt li pêş çavê we diqewime kî li dijî vî dijminê li hemberî çekên modern bi îradeyekê ji pola şer dike gelê me bi çavê xwe dibîne em hêvî dikin gelê me wê piştgiriyê bide berxwedana pîroziya gerîlayên azadiyê di şexsê gelê me ê behdînanê de em banga piştgiriyê li gelê me başûrê Kurdistanê û tevahiya Kurdistanê dikin lêbelê ya herî mühîm ku herkes merak dike Devlet Bahçeli dema çû cem endamên Dem Partiyê Silavda Qarayîlan çawa dibîne binêrin ez bi çend hevoka ji we re bixwînim dibe pir eşkere ye desthilatariya AKP MHP ketiye nava tengasiyekî mezin ji ber ku planên wan bi ser neketin beriya 10 salan dema birêk ketin planên wan yên esas ew bû di doza Kurd de bi ser bikevin yani PKK têk bibin başûrê Kurdistanê dagir bikin li Bakur Rojhilatê Sûriye rêveberiya xweser tasfiye bikin planên wan ew bû lewma mesrefên pir mezin kirin lê bi ser neketin pirsgirêkên aborî niha li Tirkiye zêde bûne li hemû Tirkiye niha xela heye birçîtî heye meseleya wan ya esas ev e rast e xwestin rojevê biguherînin ji bo xwe zemîn ava dikin lewma divê mirov zêde mane wate li merhebaya ku Devlet Bahçeli daye Dem Partiyê bar nekin yani pir mane nedinê zêde meze nekin heta hinkes dibêjin gelo wê pêvajiyekê nû dest pê bike na tiştekî wisa tune ye divê tu kes xeyalên wiha neke ew hîne her roj Kurdan dikuje divê li herêmê bicihî dibin niha şerekî pir dijwar heye li ser rêbera pot tejît heye tiştekî wisa tune ye pêvajo mêvajo tune ye dibe Tayyip Erdoğan dixwaze muxalefetê li gorî xwe dîzayn bike heta dixwaze destê xwe heta nava wan dirêj bike û bi wan bilîze dixwaze muxalefetê dudilî bike desthilatarî tengav biye dixwaze xwe ji vê tengaviyê rizgar bike çi desta tê dike hewldanê wî di vî aliyê dane divê mirov vê yekê wiha fehm bike bi gotinekê din divê muxalefet bi van lîstokan nexape tiştekî din jî bangekî girîng ê Murat Karayîlan jî ew e dîsa carekê din bang di cerdevanan dike beriya çend mehal vê derê jî me bername çêkirî bû ji cerdevanan xwestî bû li malê xwe bisêkinin em ê tucar êrişê we nekin eger hûn çeka xwe li hember me bikar neynin dibe em dizanin hûn di zehmetiyê dane zexta dewletê li ser we heye sebeb çi dibe bila bibe bi şiklekî we çeka dewletê girtiye lêbelê tucar daxwazên dewletê neynin cih yani neyne başûrê Kurdistanê li hemberî me şer nekin li malê xwe bisêkinin ji jinên cerdevanan ji zarokên cerdevanan dixwaze ku li ser rêya bavê xwe neçin bavê xwe îxna bikin ku nekeve nava şer di rewşekê wisa da dibe em dikarin efûyekê derbixin ji bo wan mamoste kerem ke ez vî tişt dixwazim bêjim îro li Kurdistanê fihûş pêş ketiye se em hemû sûcdarê vî tiştîne eger îro tiştên narkotik pêş ketiye em hemû sûcdarê vî tiştîne eger îro zarokê me tên kuştin tecawîzkirin em hemû sûcdarê vî tiştîne çima eger me yekîtiya xwe ava bikirana ev neyara xwe hêza xwe nedikirtin û aqwa bêrûmetî nedkirin bi me egerek ji me re hemû fediye eybe zarokek 9 salên 10 salên radibên tiştê narkotik bikartînin bira kes nebêje ki ti zarokê min nebiyê min vî tiştî nebin gelo hên jî em lazim e fedî nekin ji xwe eger em yek bibin em ê serkevin êdî van tiştên nebaş em ê welatê xwe nedin kirinê îro axa welatê me bi bereket e binê wî jî serê wî jî em bawerin evî xizanî û evî nezanî û van tişta ji ortê radibe van tiştê nebaş layıqê gelê me ninin